ji bo piştgiriya yekîneyên parastina geliyê PEGE, welatê Amerîkayê disûd leşkerên xwe dişîne Rojavayê Kurdistanê. Lê hikûmet û dijberiya Sûriyê li ser vêyekê dijatiyê dikin. Dijberî naxwaze hevkarî ji aliyê Amerîka ve li gel PYD û YPG were kirin. Û ji aliyekî din ve hikûmeta Sûriyê jî ji Kurdan dixwaze. Ku baweriyê bi Amerîka û hin welatên din nekin û nekevin nav planên wan de. Herusa şandeya sereke ya dijberiya Sûriyê bo danûstandinên Cinefê ku baskê leşkeriyê Ceşil İslam û Artêş Azad têde xwe dîbandorin. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û baskê wê yê leşkerî yekîneyên parastina gel YPG red dikin û ew naxwazin hevkarî û alîkarî li gel wan werin kirin. Û tê zanîn ku di heya mavan pêşketinan de li ser saziyên ragihandinê tê belav kirin ku Amerîka disûd serbazên xwe ji bo alîkarî û piştgiriya şervanên yekîneyên parastina gel YPG şandiye Rojavayê Kurdistanê. Herusa derbarê vêyekê parlamenterê Kurd di parlamentoya Sûriyê de Omer Osê, ku ew endamê şandeya hikûmeta Sûriyê di danûstandinên Cinefê de jî daxwaz ji aliyên Kurdiyên Rojavayê Kurdistanê kir. Ku baweriyê bi piştgiriya Amerîka û welatên Ewropî nekin. Omer Osê di hevdîtinekê de ragihand û got: Ez hêvî ji Kurdên me dikim ku bawerî bi welatên wekî Amerîka û hin welatên Rojavayî herûsa welatên Saûdiyê û Tirkiyê nekin. Û anî ziman ku mijara Kurdî li paytexta Sûriyê li Şamê çareser dibe. Di heman demê de Osê li ser şandina disûd leşkerên Amerîkî bo Rojavayê Kurdistanê ragihand û got: Ku pêwîst e Kurd baweriyê bi siyasetên Amerîkayê nekin û anî ziman ku Amerîka welateke pragmatîk e û ew dixwazin Kurdan ji xwe re wekî hevalbendeke bejayî bikarbînin da ku hin planên xwe li herêmê pêk bînin.